Her sal em vê pêşangehê li dar dixînin bi navê Pêşangeha Şehîd Herekol û em vê pêşangehê li dar dixînin di 22 meha dehate 2022. Ev pêşangeh me xist vê rojê de me diyarî kir ji bo giyanê Seydayê Nemir Şehîd Cegerxwîn. Pêşangeha me salane beşdarî ê tê dibin weşanxane ne. Weşanxane jî ne tenê ê Bakur û Rojhilatê Sûrî ne. Ji gelek bajara tevlê dibin. Em bêjin Şam bajarê her çar Kurdistanê ne. Jê jî hinek bajarên wek bê Misrê, Lîbya, Cezayir, Tûnis, Libnan tevlî dibin. Sala çû weşanxanak ji Bajarê Îtalya jî tevlî bûbû. Her sal em dibînin hejmara pirtûka pir zêde dibe. Yanî wek sala çû 13,000 navnîşan hat tevlî maredê bûn. Yanî dorî 120,000 pirtûkê. Îsal yanî gor karê destpêkê em dikin em dibînin zêdetir dibe. Îstîab hey baş heye yanî gor ku îmkaniyatê me em dibînin wê zêdetir bibin û îstîaba me jî pirtir e. Ji xwe me vexwendin me neh reklama xwe me ragihand ji bo kesê ku tevlî bibin wê telebekê biqedimîne ji bo beşdarî vê pêşengehê bibin. Îsal bi rengekî resmî me çêkiriye. Ne em dawa çînin em tenê îlan dikin. Çi kesê dixwaze beşdar bibe teleba xwe ji me re dişînin û em wan tevlî dikin. Yê ku nikare hazir jî bibe teleba tewkîl heye. Di hinek kesekî wekilê ne di riya taleba tewkîlê de derbasî pêşangehê dibe. Ji xwe deriyê beşdarbûnê ji bo talebatê muşareke û talebatê tewkîlê vekirî heyanî 13 meha diha û deriyê pêşangehê ji her kesî re vekirî ku ya ku tevlî muşareke bibin ya jî ku bên serdana vê pêşangehê bikin.